Hevdemî ku Partiya Yekîtiya Demokratîk û Çekdarên bi ser ve direvandina xebatkar û medyakarên Kurd de berdewam in. PD zêdetir ji 100 terorîstên Daişê ji zindanên xwe serbest berdan. Li gorî ragihandina PD wek destpêşxeriyekê ji aliyê Komîteya Peywendiyên Giştî ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk ya ser bi PD ve doh PD 102 terorîstên Daişê ji tometbarên endamtî û alîkarên rêxistina terorîst ji zindanên xwe serbest berdan. Li gorî jêderna ser bi PD ve proseya serbestberdana wan terorîstan li hola Reşo ya ahingan li bajarê Hesekê li Kurdistana Sûriyê hat encamdan. Ev ne cara yekemîn e ku Hêzên Sûriyaya Demokratîk û PD girtiyên Daişê ji zindanên xwe serbest berdidin. Di destpêka vê mehê de jî PD 23 çekdarên Daişê serbest berdan. Da ku hejmara girtiyên Daişê yên ku hatin serbest berdan bigihêje 125 girtiyê Daişê. Her li gorî ragihandina PD di her du salên borî de PD zêdetir ji 800 terorîstên Daişê dibin gelek sernavan de wek lêborîna Cejnan, Niyazpakî, Biratiya Gelan, lê Reqa, Tebqa, Ên Îsa, Minbic û Dêrazorê serbest berdane. Proseyên serbestberdana Daişiyan tenê binabênkariyekê ji Rûspiyên Hozên Deverê û bê tûdadgehgerin têne serbest berdan. Tevî towanên wan û beşdariya wan di kuştina bidehan ji sivîl û leşkeran de. Serbestberdana girtiyên Daişê li demekê de tê ku termê bidehan ji şehîdên ciwanên Kurdan yên li ser destê rêxistina Daişa terorîst li şerên navbera Qesed û Daişê de li gundewarê Dêrazorê tên kirin digihêjin Kurdistana Sûriyê. Partiya Yekîtiya Demokratîk û Çekdarên bi ser ve ji destpêka wergirtina desthilatdariyê û tanha li Rojavayê Kurdistanê bi wekalet ji rejîmê bi hezaran çalakvan, xebatkar, siyasetmedar û medyakarên Kurd revandine. Hin ji wan teror kirin, hin serbest hatin berdan û beşekî din ji wan xebatkar û medyakarên Kurd hin jî di zindanên wê de binçavkirîne wek xebatkar Behzad Dorsin, Abdurrahman Apo, Fuad Ibrahim, İdris Alo, Ahmed û Mihemed Sîdo, Hemîd Bavêzal, Abdulmecîd, Şoreş ji bilî wan bidehan ji kadir û alîgirên Enekesê û Pedekesê. Herî dawiyê medyakarê Kurd Ehmed Sofî li dêrgê revand. Rewşenbîr, nivîskar, xêrxwazên Kurdperwer herdem di torên civakî de û nivîsên xwe de daxwaz û banga yekrêziya tevgera Kurdî dikin. Lê wekû şrovekar û çavdêrên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dibêjin. Wekû kiryarên berçav herdem PD hewlên yekrêziya mala Kurdî bin pê dike.